Wedat Hisên ku jiyê wî 28 sal in û xwecihê bajêrê Dihukê ye û peyamnêrê ajansa Rojnews'e li Dihukê ku saziyeka mîdyaya nêzîk e ji PKK'ê. Spêdehiya roja şembî li demê derketina wî ji mal bi mebesta gihandina birayê xwe bû serkarî li êk ji taxên bajêrê Dihukê li demê zivrîne veya wî diyar namînît û li demjimêr nêzîkî êkê nîvro laşê wî bi kuştî li rexê cadeya serekiya di navbera qeza Sêmêlê û Dihukê de dihête dîtin û dîv da laşê wî dihête veguhastin bo nûjdariya dat li Dihukê. Li gorî gotina kes û karên wî jî cihê hemî cûrên eşkencedanê li ser laşê wî hene. Ev e berî spêdê telefona me hatî got kelexî li ser şareyê Maltayê dîtî wê veşareyî. Hem jê tatîne vêrê û hem çi jê nizanîn û erdekî wî neyê la sal. Pêdê ji mal derketîn ew bira xwe bira xwe dane ser şûlî. Piştîngê du saret hatin keyayeke û sareka diya spî bû. Heta reqemê sarê jî dayne polîsa kelexê avêtiye nêzîkê Maltayê. Çi bûnîne emrê wî 16 sal e. Bi hosekê jî destê xwe bidane ser tu erdekî nabînî şefire cê kêra mar bêla tiştê te divêt yê lê de yê havêtiye wê rê îna tibbil edlî û em tiştekî ji hê nizanin heta nûkey bê ser û bêşîne. Kesên nêzîkên Wedadî karê wî bi sedemê kuştina wî dizanin û xuya jî dikin ku wan wekû malbata wî çi kêşeyeka civakî digel çi kesekê danîne. Kirin vê dimayekê şûn ve bûbû peyamnêrê Roj TV bûbû peyamnêrê Roj TV heke ev e gund ne hecerî me ye yê heq e yê heq e bikujîtin bes çi cerîmet peyamnêriyê de nîne bi xatira Xwedê şoleke pîrozek peyamnêrî erkeke ser milet xwe radiketin yanî dibû çolêke nehe me divêt bikuje wî bi derêxîn. Rêveberiya Polîsên Dihukê jî xuya kiriye ku perên vekulînê bo vê tawanê hatîne vekirin ji layê polîsên Dihukê ve bo vekulînê û dîvçûnê û girtina tawanbarî. Li gorî ku kes û karên rojnamevan Wedat Hisên dibêjin, gel ku bikerên vê rîdanê nehêne aşkîrakirin, êdî wan bawerî bi yasa û dadgehên vî welatî namînît. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.